Piştî demekê ji bêhnvedanê li ber reng û tabloyên xwe êdî careke din dizîvire ber bi erkê xwe de. Şêwekarê Kurd Ekrem Zavê ji bajarê Hesekê ye, ew bavê sê zaroka ye. Di destekî xwe de pênûsa wênesaziyê û diyê de çekê hildigire bo parastina taxa xwe. Em jî hêzê cewherî de naneka hema herge wilo mecal ji mir çê dibe ez têm mersema xwe ez bêriya rismê xwe dikim bêriya lewhê xwe dikim ez xwe dirsimînim carna tevgê yanî vayê hevalê yepekê vê pêçê pêşî şer dikin jî em gelkî kêfxweşin û em yani elhamdülillah baş e weda gelkî baş e lehsîca tiştê me bêxwestinê me bikin yani karê mirsemê jî ez nikarim te jêberdim dişer bu wela neşer be. Wî bêriya nîgargeha xwe kiriye. Gov çend rojin jê bi dûr ketiye bi sedema êrîşên çekdarên Daeş bi ser bajarê wî de. Lê çawa ew di dema aramiyê de şêwekar bû, wisa ew dibe şervan di dema şer de. Aneka min vaz muziya xwe hatim. Herkes muziya xwe têm ez îstîraha kêlo biçûçik li mersema xwe distînim wilo ez bêhna xwe fire dikim. Zelwanê xwe dibînim bêhna elwana têmê her bêhna elwana têmê moralê me xurtir dibe. Yani kêfa min tê ez têm ji xwe vê dikê aneka şer eva Daeş vê dikê nêzik yani. Te wilo jî ez têm mersema xwe ez dirsimînim ez tabloyê xwe dinerim. Li benda derfetekê dimîne ku serdana nîgargeha xwe bike û fikr û ramanên nû yên ku di moziyê de ketine bala wî wergerîne ser tabloyan û binexşîne. Ez dixwazim ez wan jinê ew ê ji Daeş dereviyan û ebê Daeş davêtin gidigiyan menatiqê Kurmanca digiyan cê Kurmanc û yepekê û yepê çêtê de hene ew ebê wilo ser xwe davêtin û davêtin erdê. Gava ez insankî fennan wênesaz ez têm mersema xwe tehîr ekîd ser karê min jî dikî yani. Yani karê şêwekariyê jî di hindirê min di dilê min dimîne û karê gezparastina rojava bike û parastina milletê xwe bikim ev jî dilê min de ye. Rewşa şer di Rojava de bi dehan çîrokê qehremaniyê pêşkêşî mirovahiyê kiriye û pêlewanê vê çîrokê ne jê rêşa wênesaziya xwe dirawestîne ne jî çekê ji ser milê xwe datîne. Nûbar İsmaîl, NRT, bajarê Hesekê.